Belê temaşevanên hêja mijarê em berdewam dikin. Mêvanê min Kawa Ebdulezîz Aborînas ji Duhokê ye. Silav bo te kekê Kawe. Kek Kawa zanî her fikir dikim ji dema ku ev pirsgirêka projeyasaya budçeyê çêbûyî. Nuha rêkeftinek di navbeyna Serokwezîr Mesrûr Barzanî û Serokwezîr Mihemed Şîa Sûdanî de yê ku pêk hat hebû. Bêguman ev rêkeftin xwendinekî gelek berfereh li ser hate kirin. Pispor li ser vê rêkeftinê ê ku rêkeftin hebûn li ser kar kirîn hebûn. Bes ev xalên ku di lijneya darayî de li ser hatin zêdekirin. Yanî çi pirsgirêk dirust kir gelo ne xerakirina têkdana vê rêkeftine di navbeyna Barzanî û Sûdanî de hatî kirin bû. Tu çawa dinirxîne? Belê zor spas êvar bo hewa temaşevanên Kurdistan 24 babetê rêkeftina siyasî ew di navbera Hevlêrê û Bexdê de hatiye îmzakirin ji layê berêz Mesrûr Barzanî û Serok Hikûmetê Herêma Kurdistanê û berêz Mihemed Sûdan Şiyaî ew e hêvênê peydabûna hikûmeteka ji dayikbûyê piştî hilbijartinên Iraqê yên çûyî ku rewtê birawe xwe vekêşay û me dît Iraq kete di boşayeka yasayî destûrî de û heger layênên Kurdistanî bi taybet jî Partî Demokratî Kurdistan neba layê xêrê Bo pêkînana kabînaniya hikûmeta Iraqa Federal renge tanoke jî ew arêşet berdewam ban. Ji ber hindê jî ew rêkeftinê di wî wextî di navbera hikûmeta Hevlêrê û hikûmeta Bexda de hatîne îmzakirin, ziyabîtin rêzgirtinê li wê rêkeftinê bête kirin û li ser binemayê wê rêkeftinê proje yasa budca giştî ya Iraqê bo sê salên darayî hatiye destnîşankirin û li ser binemayê wê rêkeftinê û proje budca ya Iraqê bo sê sala Viya bîte bi wî şêwê hey ku di berjewendiya gelanên Iraqê de bîtin, proje bête rewanekirin bo Parlemanê Iraqê û Lijna Darayî danûstandinê ser biketin. Em hemî dizanîn çarçovê zanistên aborî de budce tête pênasekirin bi siyaseta dewletê bi zimanê jimara. Ev e siyaseta dewletê ye. Gelek parlemantar û frakisyon ev rûket nav Parlemanê Iraqê de hene pişkeka serekî nînin yan jî her Pişikdar nînin di hikûmetê de. Ewa ew mafe nîne ku babetên rîşeyî, babetên jimareyî, babetên siyaseta hikûmetê guhrankariyê di wan madde û birge û babeta biketin evê ji hikûmetê hatiye bilindkirin bo parlemanî. Tenê ewana mafê çavdêrîkirinê hey û şêwê mezaxtinê û şêwê yê cêbecêkirina budceyê. Ji ber hindê jî dîtina min ev e maytêkirinên siyasî ne di nav Wê proje yasayê da bi merema têkdana wê hevhamahengiyê û lêktêgehiştina di navbera Hevlêrê û Bexda de heye. Weve jî bi rastî di berjewendiya hikûmeta Iraqa Federal de nîne, berî di berjewendiya hikûmeta Herêma Kurdistanê de nebîtin. Çunkî eve berhemê şev û rojeka nebûye, eve berhemê danûstandinê çendîn meha ye, şandê şandê cuda cuda ji wezaretên cuda cuda ji Hevlêrê hatîne Bexda û ji Bexda çûyîne Hewlêrê. Bi rastî heker hat û em zivirîne çarçovê xala Çargoşa êkê ewa hişta pêşê rêkeftin li ser hebîtin wate nemana bawerî û nemana mitmaneyê û berî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ne zerer û ziyanên madî biketin ez pêşbîniya wê dikim hikûmeta Iraqa Federal zerer û ziyanên siyasî û diplomasî biketin çunkî hêşta jiyê hikûmeta Iraqa Federal eva taze ji dayik bûyî taze di qonaxê di birêvebirina karî de ye û ew bo ca hatiye xemlandin taze dikevîte di warê cêbecêkirinê de ku bişêtin serkeftinê bînîtin. Her arêşek ya ne çaverêkirî di vê budceyê de heger niyaza wê têkdana rewşa aboriya xelkê Kurdistanê bibîtin, ez ê li wê bawerê me dê hikûmeta berêz Mihemed Şîa Sûdanî baca wê li ayîndekê nêzîk detin. Çunkî bi rastî layênên Kurdistanî heta nûke jî heger ê girtî bin layekê bi hêz in di hewkêşa siyasî û aborî û diplomasiya Iraqê de. Lê bi mixabinî ve hindek Wan nakokiyê di navbera navmala kurdî de heye û hindek wê jêk tirazana bi taybet di navbera partî û yeketî de heye. Ew îstiqlal hate kirin an jî bi derfet hate dîtin ku hindek parlemantarên şîe zî penay bene ber hindê ku hindek mafên darayî û şayistên xelkê Kurdistanê bi şêweyekî yan bi şêweyekê dî bizavê bikin kêm bikin û dîsanekê jî Ew cur'ete da xwe ku destdirêjiyê li ser qewarê Herêma Kurdistanê bikin, ser wê siyadê eva çarçovê distûrê Iraqê de danpêdan hatiye kirin û bi rastî jî ev pêşhateka zor metirsîdar e. Heger bo Iraqa Federal ev pêngave çû pêş, ez li wê bawerê me qonaxê dîv de dê penayê bene ser hindek tiştê dî jî bi rastî metirsî dikevte ser temamiya qewarê Herêma Kurdistanê û renge eger derfet bo wekî hey wekî nexşe bo hatiye danan hatiye cîbecîkirin. Êdî li Herêma Kurdistanê tiştek nemîne tip wekî serweriya hikûmraniya Herêma Kurdistanê û partên layênên Kurdistanê hemî pêk ve dê zararmend bin ji vê hawkêşê. Kekê Kawa her weha yanê ev projeyasaya budçeyê. Ev karê ku hatî kirin ku daxwaza merkezîkirina aboriya Iraqê bi giştî, gelo ne êrîşek li hemberê sîstema federaliyê jî tu çawa dibîne wê yekê? Ev rûke em ê bînê cîhana pêşkeftî dayê aborî dayê berf şorkirina desthilata û la merkeziyetê çîtin. Ev e pêçawaneya wê sîstemê birêvebirina welatên pêşkeftî. Iraq demê behs li merkeziyetekê diketin wate bîr li bîroqratiyetê tê tekirin. Bîroqratî bi xwe ev rûke sîstemeke berovajî sîstemê demokrasiyê ye jî. Lawa nabîtin hikûmeta Herêma Kurdistanê zî bi zî dageranê biketin şindek wan madde û birgên ku girêdayî paşeroja xelk û Herêma Kurdistanê bîtin. Bi taybet jî madê 13 û madê 14 ji proje yasa budca giştî çi şikila nabîtin wekî hatiye pêşniyarkirin ji layê lijna darayî ve bi zorîneya denga hatiye tê perandin li nav parlemanê jî bîte yasa çunkî bi rastî jî Ew dê bi metirsiyeka zor mezin bîtin ser paşeroja daraya Herêma Kurdistanê û Iraqa Federal bi şêwên cuda cuda şerê îradê digel Herêma Kurdistanê kiriye û di hemiya jî de şikestin nîne. Heger babetên aborî nebin ez li wê bawerê nînim êdî Iraqa Federal bişêtin di babetekî de serkeftinê li ser Herêma Kurdistanê bînîtin. Lê xala lawaza me ew e bi rastî şanê me yê darayî lawaz in. Nexasime jî ew îstîqlala wê firsê kir Demê ku Dadgeha Parîs badekê petrolê de hawkêşa firotina petrola Herêma Kurdistanê di berjewendiya Iraqê de êkla kirî. Ev e bi rastî hindek lanê teyên di nav Herêma Kurdistanê jî de bi taybet ez şên bêjim biraderê me yê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan demê daxwaza rastewxwe ya danûstandina yan jî peywendiya rastewxwe ya parêzgeha digel Bexda dikin wate navenda senterê biryardanê li Iraqê ku paytextê Iraqa federal e. Ev e dê bo demekê destnîşankirî dibît hindek mifa û qazancê darayî bo layenekê siyasî hebin. Bes ez pêşbîniya wê yekê dikem bi rastî ew layene zûtirî her layekî baca wê bidet û zerer û ziyanê fiqewarê Herêma Kurdistanê bikevîtin û ev e jî tişteke ne digel îrada xelkên Kurdistanê ye û ew Kurdê yan ew Kurdistaniyê bi tenê Pişkeka nîştîmanperweriyê an kurdperweriyê li dev hebîtin, nabîtin biryareka siyasî, biryareka neteweyî em la bideyn bo hindek destkeftên darayê demkî. Çunkî Iraq bi rastî ev rike tu sehkeyê di nav rewta şîî jî de heta di nav birayên erebên sunne jî de nakokiyên zor zor di nav bera we de hene. Bes tenê ser babetên Herêma Kurdistanê ew hemî êk û du digirin. Vêrê fihêtiye şermeka mezin e part û lanên Kurdistanî Bo berjewendiyên bilind ên xelkê Kurdistanê ê ku dinegirin, biçine wêrê bi tenê bo destkeftên layenî yan jî yên navçeyên cografî yan jî bo post û paye û pilêt nav hikûmeta Iraqa Federal de. Ev rikeke berjewendiyên Belê KK Kawa nuha li li cîhanê belê KK KK Kawa yanî pêşketina welatan, pêşketina civatan li ser istiqrarekî aborî pêk tê. Gelo ev destwerdanên ku niha di projeyasaya budçeya Iraqê de pêk hatî, ne xerakirina, di rastiyê de xerakirina istiqrara aborî ya Iraqê her wiha ya Herêma Kurdistanê ye? Nirxandina te bikin. Belê babetê berqirarbûna aborî ev e hêvênê berqirarbûna siyasî û civakî û komelatî û diplomasî û heta emnî jî ke. Yanî her demê rewşa aboriya xelkê Kurdistanê û xelkê Iraqê bi şêweyekî giştî berqirar bû, xelkê têr bû ji şer û nakokiya. Ev rû ket qonaxê çoyî de eger em bîr berî şeş heft sala bikin yan deh sala bikin demê ku sêyeka Iraqê destê tîrorê de bîtin Xelkek zor bêzar bû, ji layê aborî ve, ji layê siyasî ve, ji layê emnî ve, ji layê eskerî ve, ji layê diplomasî û peywendiyên nîvdewletî ve Iraq zor ya lawaz bû. Êdî nabîtin Iraqa federal wê derfetê bidete welatên biyanî bi taybet jî welatên dewrûber ev ên ku berjewendiya xwe li ser berjewendiya Iraqa federal sepînin, ew nexşê siyasî Iraqê darêjin û ew layê yê piştbestinê piwa biketin û pişta xwe piwa germ biketin. Çavê xwe li wan biketin û ev ê neyar bin digel wa yan jî her çi nebîtin berjewendiyên gelên Iraqê zal ketin li ser berjewendiya wa ewî bikene xala reş de û dijayetî digel wa bête kirin. Her Iraq wekî çarçovekê siyasî êdî dibêtin ji vê qonaxê derbas bîtin. Xelkê Iraqê baceka mezin a wan nakokiyên siyasî ya day û baceka mezin a babetên. Emnî û lêktêknegehiştinê di navbera part û lanêt Iraqî de ye. Heker ev rûke Hevlêr û Bexda êk bigirin, xelkê Hevlêrê jî dê sotmend bîtin û keyfxweş bîtin û xelkê Basra jî dê keyfxweş û sotmend bîtin. Êkgirtina gelanên Iraqê serkeftina Iraq ya hemiya ye. Budceyek demê tête xemlandin ku berjewendiyên bilindên xelkê Iraqê li ber çav bêne wergirtin. Ez li wê bawerê me demê ku fermanberekî Nasiriyê û Mîsan û Faw mûçê xwe dirist wergirîtin, vê tip heman şêwe fermanberekê parêzgeha Duhokê û Zaxo, Hewlêrê û Silêmaniyê jî ew bîtin. Çimkî nasnama her duka nasnama xelkê Iraqê ye. Nabîtin cudayî di reftarkirinê darayî û aborî de di navbera navçeyên cografiyên Iraqê de bête kirin. Wextê em bîr li hindê dikin em hemî Iraqî bin di çarçoveyê wê dewletê de ewa destkirt neçarî ser me hatiye sepandin. Vê rêze li wê biryarê jî bête girtin. Eva ku em li rêzê lê digirîn, ew nasname di berîkê me de em jî xwe sûdmend bînin, ne bi tenê bo hindek tişta Iraqî bîn û biryarê xwe li ser me bisepînin, lê bo dahatî û bo budcê û bo xêr û xeyrata û xizmetguzariya xelkê Kurdistanê beder bîtin. Lewa jî viya bîtin Herêma Kurdistanê. Partolanên Kurdistanê, hikûmeta Kurdistanê şerî biketin hem bo gelanên Iraqê çunkî hindek cara ev xwe sitemê li xwe jî dikin. Yanî meqûlîn îhtîmal e budca rewtekê leşkerî wekî Heşda Şebî yan diya pênc wezaretên xizmetguzariyên Iraqê bîtin. Yan jî budca welat parêzgehekê li cinûbê Iraqê hindî çar parêzgehê Sina bin yan her çar parêzgehên Herêma Kurdistanê bîtin. Vê şerî bo gelanên Iraqê jî bikin. Ew gendelî û pederdan û revandin û spîkirin û şîştina pareyê ku bi taybet bişîne Îranê rawestînin û digel hindê jî destkefta bo xelk xelkê Kurdistanê bînin. Nexwazime jî babetê yê paşkewtkirina mûçê fermanberên Kurdistanê ku hawşêwey qerebûkirina welatê Kuwêtê bikeyne pişkekê di bernameyê qerebûya fermanberên Herêma Kurdistanê de û li çarçovê koma giştiya dahatî eva Pêşî parvekirina partola ya ya herêma parêzgeha bîtin. Çunkî di qonaxê çûyî de dergehekê mezaxtinê hebû gotê tawîzat yan qerebûya zerarmendê şerê Kuwêtê. Ev heker em şayin bikin ez li wê barê me dê destkeftên mezin hem bo xelkê Kurdistanê û hem bo fermanberên Kurdistanê hebin. Gelek spas bo te kekê Kawa Ebdulezîz Aborîna ji Duhokê li gel me.